Temaşevanên hêja dem baş. Îro mîvanekî taybet heye. Mîvanekî gelekî taybet e. Demeke dirêj e min dixwest hevpeyvînekê li gel wî çêbikim. Mixabin çênebû. Belkî hûn meraq bikin mîvanê min kî ye. Romannivîsekî nas kiriye, nivîskarekî nas kiriye, wergêrekî nas kiriye, bavê Nazê ye. Heta ku tu nebêjî bavê Nazê kesek wî nas nake. Bi hinek berheman gelekî navdar bû. Yek ji wan berhemên ku pê hatiye navdarkirin Stockholmê te çi dîtiye bêje. Romaneke din jî heye pir tê naskirin Çiyayên bi xwînê avdayî. Romana Stockholmê te çi dîtiye bêje behsa çîroka xwe dike. Çima? Ji ber ku bavê Nazê, romannivîsê Kurd di sala 1986 an de bi kuştina serokwezîrê Swêdê Olf Palmê hatibû tawanbarkirin. Gelek mijarên me hene. Ez ê îro li Duhokê bi bavê Nazê re gotûbêj bikim. Bavê Nazê tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê te be spas. Ez ê gelekî bextiyar bim ku ez karibim gora hesta xwe, helwesta xwe xiyar bikim. Tu zanî ji min re her her meraq bû bi rastî ez te bibînim û hevpeyvîneke bi vî awahî bi te re çêbikim. Lê wendayî bavê Nazê. Tu wendayî, li ku derê yî? Çima wendayî, em çima te nabînin? Ji heft çewa 78 romana min hatî weşandin û heta roja îro. Berî 46 salan. 46 sal. Berî çil, yekemîn romana te berî 46 salan. Erê erê durust e, rast e. Tiştê herî balkêş ew e ku tenê careke li Batmanê berî 20 sal ez hatim dawetkirin wek mêvanê rûmetî. Û jê pê vê civînek di zanyarî çi di warê ziman de, çi di warê edebê, çi di warê romanê de, çi di warê kurteçîrokê de rojekê roja kesî ez dawet nekirim. Ez nerîna xwe bêjim el çi dibe bire ne li bakur, ne li başûr, ne li rojava, ne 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 li deverekî. Ji ber vê çendê jî ez tena xwe me. Tena me, tenahiya min jî dihêle ku ez mijûlî gelek pirsa bibim. Ez şêm hinka çareser bikim, hinka neşêm çareser bikim. Cara min dûrî jiyanê dibe, cara min jî dike. Ev e pirseke taybet e, naxwazim ser pirsa xwe yê taybet rawestim. Ez dixwazim ew tiştê ku herî bi êş bo min çi ye, pirsa zimanê min. Baş e. Tu aciz î yanî ji ber ku tu nayê dawetkirin? Tu aciz bûye? Ne ku aciz bûye. Yanî tu qeherî ye bavê Nazê, tu ji kesî qeherî ye? Ne, pirs ne ku qeherandinê yan ne qeherandinê. Evaneke mesele te qala kuştina serokwezîrê Swêdî. Em ê behsa wê bikin, gelekî girîng e. Gelekî girîng e. Swêdiyê hat xwestin ku filmekî ser min çêkin û çêkirin. Ev e çend sal çêbûye? 86 û yanî teqrîben 38 sal çêbû. 38 sal rojekê roja ne rojnamevaneke Kurd ne televîzyona Kurd ji min re nehatî nepirsî bavê Nazê çawa tu muttehem bû kuştina serokwezîr rojeke ev pirs nehatî kirin. Ev e çawa dikar wiha be? Ev e gelekî girîng e ez ê pirs bikim romana te ya bi navê Stockholmê te çi Ev e çawa hizra romanê min çêbû ku ez binivîsînim. Ev e tê digihên. Gelekî girîng e. Rast e. Gelekî rast e. Yanî evan tişta dihêlî ku min bêşîne. Yanî em ê bêjin îro romanek min heye min sala 1983 ya min dest pê kir. 2016 min xelas kir. 33 sal e. Ez dixwazim serbûra xwe ji bo nivîserên nûhatî ku tê bigihên bê çi yê, laboratoriya nivîserî çi yê, çawa çêdibe, çi êş heye, çi astengî heye. Ev e Rojekê roja rojnamevanê Kurd ev pirsê hanê ji min nekirin ku ez karibim van gotina bêjim. Ev êş ji bo me. Yek ji romanên naskirî yên bavê Nazê jî Miriyê Heram e. Miriyê Heram. Ev jî gelekî balkêş e. Ez vê ji we re bêjim, temaşevanên hêja bavê Nazê neh roman nivîsandine. Di kurteçîrok, pirtûkên kurteçîrokan nivîsandine. Û her wiha ji bîr nekin bavê Nazê doktora di edebiyata cîhanê de çêkiriye lê xwe zêde wek doktor nade pêş yanî roman nivîsî tu bêj kesek tu hez nakî ji te re bêjin doktor. Ez bêjim doktor bavê Nazê min. Em werin ser mijareke ku tu gelekî girîng dibînî ku li ser biaxivî ziman e. Zimanê kurdî. Tu dibêjî zimanê kurdî di xeterê de ye, di metirsiyê de ye. Weke tê xwestin xizmet jê re nehatiye kirin, Kurd ji hev fêm nakin? Na. Xet çi ye? Mişkila zimanê Kurdî çi ye bavê Nazê? Mişkil, problema arîşa herî mezin ji bo zimanê me ew e ku ew. Elementên unsirê gotî xwestin ku zimanê edebî bête avekirin li cem me hîn çênebûye. Hizra xwe bike ji bo ku avayeke ava bike çar dîwar jêr lazim. Rast e. Zimanê edebî jî çar stûnên xwe hene. Ev her çar stûnê han ji bo zimanê me yê edebî heta neke nehatiye avekirin. Ew çar ew çar stûn çi ne? Elifba yekbûyî bê. Ew elfebaya yekbûyî bi wê ve girêdayî rênivîsa wê û lefza lêvkirina û gotinê wek gotê xwestin. Yekitiya rêzimanî, ferhengek yekbûyî, efrandin û werger. Heme edeba cîhanê zimanê edeba yanî Ewropî berî ku zimanê wan rûnê û zimanê wan edebî bibe standard ji zimanê ez ji wergerê dest pê kirin. Ji ber vê çendê jî ê me jî ew alfabayê me yekbûyî heye? Na. Rêzimana me yekbûyî heye? Na. Ferhengek me yekbûyî heye? Na. Wergerên me heye di sistêmê? Na. Îzen ew ê zimanê me yê rûniştina xwe tune. Çi zimanê ku heye? Berî got yan ji bo xatirê ku têgihiştin hebe nebera xelkê de, zarav cuda bin, hege ferhengek me yê yekbûyî hebe wê çaxê wê têgihiştin hebe. Ana ke ferhengek ji çar zaravê me ku bête avekirin wê ew di paşerojê de wê têgihiştin nebera me de çêbibe. Di navbera zaravayên kurdî de Problema kurmancî tune heye problema. Ne meqseda min gava got bêjim ew ew behsa kurmancî dikî. Zaravê zaravê ew devokên kurmancî tirsekê. Zaravê kurmancî soranî zazakî bi hewremanî eva ziwan dibêjim. Di heger vê pêşketina ku ana ke înternêt çêbûye û telefon çêbûne ew nivîsa ku tê nivîsandin rênivîsa ku heye yek wek hevdû tune. Yani sura me'fu bike nivîska. Ama ne ne weke berê ye. Ji berê gelekî baştir e. Rewş ne weke berê ye. Temaşekê biberê vê ez cana gota te dibirê profesorekê me hebû. Meqala xwe di kovarê di bera kiriye gotara wî serî heta binî tenê nuqtakê hebû. Ew mir. Min jê re got, ev çi dijminayê te nuqtê heye? Îca dikare hizra xwe bike. Ev kesê hanê bû serokê lijna ilmî di Parlemana Kurdistanê de. Madem te gotin anî ser zaravayên kurdî, hewramî di xeterê de ye? Hewramî. Ji ber ku niha bi hewramî zêde nayê nivîsandin û xwendin. Xeter li ser nemana zaravayê hewramî heye tune ye kek? Pirs zanê kak dibixwîn ez lêbirîn dixwazim bixim warekî guna warê min e. Ê min warê min ez ez edebnas im. Rast. Ez ne zimannas im. Rast e. Ama tu Lê di warekî de di warekî de gava ku ez ketim warê ziman de pirseke taybet xwe heye belkî min ji bo cenabê te gotibêjî. Yanî gava ku min dest romana duyemîn kir sala 1983 qehremana min nezan û gundî gava dibê pepûk re vedê û digrî. Îja bi erebî gava ku min nivîsa min nivîsa ya lelhew. Ya lelhew terî bi luxetek erebî petî fisayê. Hema min qelema xwe danî keça kurd û got ya lelhew pepûka re berê min got na. Ji îro pê ve ez nema bi erebî dinivîsîm. Ez ê bi kurdî binivîsînim. Û min xwe dest pê kir, min xwe fêrî zimanê kurdî kir. Min xwe tu hizra xwe bike çiyayê bi xwînê avdayî bi zimanê erebî 70 derket. Bi zimanê rûsî 81 derket, bi zimanê kurdî 88. Îca ez dibêjim lêbirînê dixwazim çeto gulê pêşî bi erebî axivî, dûr bi rûsî axivîn heta dûr got bi zimanê kurdî axivî. Îca gava ku min romana xwe kir kurdî û min şand Swêdê, Min hevalê min ramê min dostê min Seîd min got bixwînî bê ka çawa ye. Got ba got me xwend gelek şaşitî tê hene şaşitî tê hene. Ziman yanî. Min got na yek şaşitî tê tune. Got çawa? Min got yek şaşitî tune min nivîsî ez zanim pê. Piştî şeş heyva ez hatim Swêdê û piştî salekê gava got ew tiştê ku min ji wan hinartibû min xwend ristak duristê tune bû. Ristak durist ne di warê rênivîsê de ne di warê rêziman de. Ew merivê nezan nezaniya xwe nabîne. Pirsa me sereke ev e. Yanî îro mesela di warê ziman de ez ne zimannas im. Ne gerek eneka ji temaşevanan nezaniya xwe bidim xwendî kirin. Lê ew warê ku min xwe xistêyî û min vêkolîna xwe ser nivîsiyî, mesela zimanê edebî çawa pêdivî rûniştina xwe çêkir. Li vir pêdiviyê ku min namak nivîsîbû. 150 kes ê ku bi îngilîzî û fransî û elmanî û erebî û tirkî û farisî û rûsî dizanin, 25 sala xebata xwe bikin û bi dest tenê wergerê bikin, em ê bigihên heddil edna ku edebê cîhanê derbasî zimanê xwe bikin. Bavê Nazê, di 1986 an de tu bi kuştina Olof Palmê serokwezîrê Swêdê hatî tawanbarkirin. Çima? Egerê wê berî her tiştî berî kuştina wî bi sê heyva rojnamevaniyên Swêdî bi her awayî bela dikin wê Kurd Palmê bikujin. Ji ber çi? Di wê qonaxê de gava ku pkk hevalê xwe kuştin û Swêd ew elan kirin wek terorîst, eva jî tehdîdê xwe ela saz kirine. Ji ber vê çendê jî ev axaftin çêbû. Ji Palmê pirsîn wê wê Kurd te bikujin tu xwe amade dike xwe biparêze got na. Me bi her awayî şandê xwe şand ji rojnamevaniya Swêdî re ji bo çi vê reklama hanê ser me çê dikin. Tişkî wilo tune. Got em welatekî demokratî ne, em çi dixwazin binivîsîn em ê binivîsîn. Li ser vî esasî. Dema Palmê hat kuştin bê erê û na milet hemû ketin wê bahweriyê ku Kurda Palmê kuştin. Ji ber vê çendê diyar e ew kesên ku yanî qatil kuştdar dîtibûn Ji wan pirsîn şeklê wî çawa bû. Ew sûretê ku çê kirin, kirin bi reng bi çi şêweyî bê ku nêzîkî Kurda be. Ew sûretê ku di televîzyonê de bela kirin, wêneyê ku bela kirin. Robot. Kopya ez bûm. Oo. Gava ku cîrana me dît ku ew sûret dît û ez jî bê kî me, hema seraser telefon ji polîsê re vekir ku yê qatil li cem min e. Ez jî di wê rojê de, roja kuştina Palmê, min biryar stand ku ji mala wê derkevim. Çimkî însaneke gelekî nebaş bû. Li vir min got ez tiştê xwe dibim, roja ev roja şemiyê înê bû, duşemê ez têm xiradê xwe dibim. Ji ber vê yekê jî dema duşemê ez hatim û kir hawar û qîrin min nekuş. Polîs te digerê. Îja polîs gava guman derî ewraqê min birnê û destnivîsê min îlaxirî û îlaxirî. Şaştiya herî mezin ku ji alî Kurda çêbû çi ji bo min? Destnivîsê min gava ku romana xwe çiyayê bixwînê ku elasas em ken daktîlo dixin. Daktîlo xînin. Min cî nas nedikir reqema ku hebû min jê re got edresê te ku yê ez ê çawa bêm. Polîs ji min pirsî ev reqema ya kê yê? Gava polîsan tu girtin. Ev defter hem defterê min timam birin. Birin. Îca ji min gava got tehqîq mir kirin, gava got ez hatim seraser telefon ji polîs polîs hat gel tehqîqê. Ji min got ev nimreya kê yê? Min got bibire ez dişêm telefonê lê jêr vekim got kerem kir. Min telefon vekir min got tu kî yî got mane Ez mêvanê filan kes bûm, te kitêba xwe anî ji bo ha min got hat bûye min spas. Çerno got min got hal û meseleyê min romana xwe bir wê ji bo xwe tê got dektîloxî. Çend rojek tê neçû xwediyê dektîlo min dî ha got bavê Nazê lê birînê dixwazim. Kurd bû? Got polîs ji min pirsî tu bavê Nazê nas dikî vî kesî anî got na şûna nas. Kurd bû? Kurd bû. Got ne min wî dîtî û ne ez wî nas dikim. Ji ber vê çendê polîs giha wê bawerî got ev min qatil tu yî. Rojnamevanê Swêdî vê dawê ji min re gotin, egerê ku hişt ku tu negihê girtin, ew kesê ku êvarî tu li mala wan bû, tehqîq li gel wan kirin, te got li filan malê me, hema tehkîk kirin got li wê dekê razayî nivîsî ye. Ji ber vê çendê Tîham. Tu nehatî girtin? Heşt heyva tehqîq gel min kir. Swêdiya ji xwe demokratiyet vir de bû. Heşt heyvan? Heşt heyva tehqîq min girtin. Îca egerê ku hiştin ku ez bê berdan çi bû? Carek ez rûniştî bûm. Ew komela Kurda hebû. Min got ya ev polîsê Swêdî çi çi ev mejiyê wan tune ya. Got bo çi? Min got ne nexweşiya dil min re wê çaxê nexweşiya dil min re bû. Ez ê çi ew derece ku qatil tê derbas bû 150 dereceyî. Ez ku dikarim li bazim. 150 derece. Got bavê Nazê ew ewraq li cem te hene nexweşiya te. Nexweşî. Min got eh. Got ya mejiyê te tune ya yê siwîciya tune. Te çawa heta neke pêşa nekiriye? Ema seraser telefon ji polîsê ve kir, got bila bîne. Piştî ku min ew ewraq pêş wan kir, wan jî lê nerî, pasporta min dan min û nema teqîr kir. Baş e. Tu piştî ku tu xelkê texmîn kir ku tu qatilê Wolf Palmeyî, tu dikaribû derketeyî derve biçî bêyî? Pirsa sereke di vir de ye. Ji min re gotin hevalê min, dostê min jî xetera ku herî mezin ku min tirsiyan ku mîtê tirkan me bikujin. Eresan wan hevdû kuştî yanî kurda bi xwe hevdû kuştî. Ji ber vê çendî ku gava gul dergehê te xe veneke yanî ha ji xwe heye bi tena xwe nemeşî bi tena xwe ev ê pirsî dê. Lê tiştê ku hişt ez tiştekî neyêşim û neyêş nexwestiyem siyê Temûzê siyê Azarê li gel min tehqîq kirin. Heştê Azarê min dest bi romana xwe Stockholmê tê çişt. Qehremanê romanê tu bi xwe yî, bêkes. Pirs ji xwe di vir de pirseke taybet cihê xwe de ye. Çi berhemê edebî ku heye pirçek jiyana xwe romannivîsî heye. Ev e şek tê tune. Bavê Nazê tu niha naçî Swêdê? Qedexeyî biçî Swêdê? Vîza nedan min. Vîza nadin te? Nedan min, na. Pirs min dixwest ku nuqta ku herî ku tedî di romanê de pirsek di jiyana min de heye. Ji bo çi? Ev e pirsa sereke yanî min gelekî xwestî ku ez bidim xuyanîkirin çawa yanî Ewropî her çiqasî medeniyeta xwe didin xwendkirin, demokratiya xwe hovîtiya ku herî kinê cîhanê wan kiriye. Di şerê cîhanê ku sala 914 dest pê kir û sala 939 dest pê kir, 70 milyon di destê wan hatin kuştin. Min got çiqasî em porreş bin û em hov bin, me wiqas insan nekuşt. Dayika te. Ew dayika ku zilma ku dîtibû şeş salî bû bî. Li kur zilm dîtibû? Ahlê wê hemû kuştin. Çima? Mezara Ermeniya dayika min. Dayika te Ermenî bû? Ermenî bû. Aha. 915 mezara Ermeniya de hat kuştin. Me ahlê wê temam. Aîle ku diya min destê xwe nizam çi da jinekê ku ji bo Xwedê zaroka min bi Bila nebînî çawa min bikujin. Got ez ziman tê nedigihîştim, got zîjikê destê min girt ez birim. Kuxka mirîşka got heft roja ez tê de bûm. Av û nan didan min. Piştî heft roja got min nema yanî got destê min girtin ez derxistim. Çi şopa got hebû got min maçî dikir min digot şopa dayîka min e. Piştî wêna got ez birim şêx bir mala şêxê gund mentîqê û li wê dekê şêx îca ez xwedî kirim. 16 saliya wê şêx pê ji xwe re anî. Ew şêxê hanê jî mamê min bû. Piştî salekê ku kurek ji dayika min çêbû, serhildana Şêx Seîd dest pê kir. Ew kesên ku serhildanê rabûn gava ku têk çû, hatin gund û mamê min pêşewaziya wan kir û parastin. Cêşa Tirk ketin ew Osman cêşa wan dora wan girtin. 87 kes li gund îdam kirin. Ji wana jî mamê min. Dayika min şeş salî bû bî, 17 salî bû şeş salî bû sîwî, 17 salî bû bî. Îca bavê min wek birayê herî biçûk ji ji biya birayê xwe ji xwe re anî. Û paşerojê dê tedî ev tiştê ku Îca diya me her tim çîroka xwe ji me re digot û gotineke em wilo ditirsiyan. Digot zarokên min netirsin. Ahlê xêrê her tim ji ahlê şer pirtir in. Tenê xêrê bikin. Îca ez dixwazim vê çîrokê ez dibêjim gava ku dayika min van tişta ji me dibê di romanê de ez dibêjim ew dayika ku ev zilma hanê dîtî. Ev dayika ku wilo bi dilrehm kurê wê karî kuştinekê bike. Dayika te ji te dixwest tu bibî çi? Carekê dayika min gelek caran nexweş dikir. Dayika min nexweş bû. Kurê min lo tê key bibî textor? Tê min mualece bike. Min got dayê ez nabim textor. Ez ê bibim nivîskar û li ser jiyana te binivîsim. Tu bûyî nivîskar û te li ser jiyana dayika xwe jî nivîsand. Kitêba xwe yê pêşî jî min diyarî wê kir. Ah te diyarî dayika xwe kirê. Bavê Nazê gelek dîrok dîroka jiyana te jî gelekî balkêş e bi rastî. Te Erebê Şemo jî dîtibû? Mam kî nedîtî? Ereb Şemo sala 970 hat bajarê Nîngradê ez wê şexê Qutabî bû 71. Me xwest ew tilabê Kurd got ji Ereb Şemo bibînim. Wê çaxê xwestekek me hebû Got ez ne rojnamevan bûm, ez xetabî bûm, telebe bûm yanî. Me hê peyvînê dikir çêk. Min pirsê xwe jê kirî, min ji xwe re nivîsand. Îcar pirsa min û dawî ew bû. Çi wesiyeta te qewîtiya te ji bo me heye? Got kurê min bixwînin. Min got wesiyeta duyê çi ye? Got bixwînin. Min got a siyê çi ye? Got bixwînin. Rehmetî Ereb Şemo, kes me naxwîne. Baş e, bavê Nazê. Tu romanivîsekî naskirî yî. Nesîheta te, şîreta te ji bo gêncên Kurd yên ku dinivîsînin çi ye? Jixwe ev jî yek ji wan rexneyên min ji bo yektiya nivîsera ev e. Muhima wezî yektiya nivîsera çi ye? Di geryanê de bê ew gencên nûhatî ku çi nivîsîne, asta wan çi ye û bi çi şêweyê ji bo bûn alîkar. Yanî ew nivîsê ku dinivîsînin lazim e nivîskar bixwîne û çi jê tê xwestin jê re bide xuyanîkirin, kêmasiyê wî çi ne, xweşiya wî çi ye û bi vê jî ber romana wî ya çîroka wî bela bike. Heta roja îro mixabin, yanî di heyamê gava ku em di qutabî bûn, çi sala heyî ragirê Kulêjê dihat me de û kîjan nivîser û şairên dixwazin îsal bibînin. Me digot filan nivîser, filan nivîser, filan nivîser. Me berhem wî dixwend, ew jî dihat, me pirsyarê xwe jê dikir û wî jî rave dikir çawa bûye nivîskar û çawa bû şiyê xwe. Rojekê roja ne zankoya Duhokê ne ya Zaxo zankoyekê meselen bêjin were ji qutabiya re salê du carî, sê carî, çar carî were Serbûra xwe ji wan bi dixwanî kirin. We çawa nivîskariya xwe kiriye? We çilo dest pê kiriye? Tiştî wilo tune. Tune. Bi giştî tu ji bo ji bo ciwanan çi dibêjî? Ne li dervayê Yekîtiya Nivîskaran û Zankoyê. Ez gotinê Ereb Şemez dî ber bila bixwînim. Xwendin. Her tişt sê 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 faktorê ji bo nivîskariyê heye. Ya nivîskar ji bo xatirê ku nivîskariyê karê bike sê tişt gerek tê dê bên bercestkirin. Yek jê behremî mewhîba ku diyarî jê re hatî sirişê ji xwe da bibêjin. Ya duyê serbûra wî jiyanî çi qasî jiyana xwe dîtî jî. Girîng e. Ya sê xwendina bê etlahî xebata bê etlahî ser xwe û ser berhemê xwe bê rawestandin. Gelekî girîng e. Ev her sîfet gerek nivîskarî di hebin heta ku karibin nivîskariya xwe. Bavê Nazê mamosteyê zankoyê bûyî jî vê jî we re bêjim. Bavê Nazê kêfa min gelekî hat. Min tu dîtî. Zemanê me kêm bû ez zanim nehatê bêjî dil bixwîn. Xwezî hinekî din zeman heba. Zemanê me ev qas bû. Min gelek tiştê nû ji te bihîstim bi rastî. Mala te ava. Kêfxweş bûm ku te hem zemanê xwe da min hem jî te dilê xwe vekir. Tiştê dawî tu dixwazî bêjî çi ye? Bi kurtî. Ez gelekî spasiya we dikim ku we rê da min ê min xwesteka min ew bû ku ez mesela em bêjin pirsa sereke ku te ji min hat kir ew romana ku 33 sala ser xebitîm egerê wî çi bû. Mesela romana te got Miriyê Heram min 15 roja nivîsî. Yek 33 sala yek Stockholmê te çi dîtî şeş heyvan nivîsîye. Bavê Nazê tu hîn dinivîsînî? Ez di aneke heyî salekê min neşiya ez binivîsîm. Aneke min çar çar kurte çîrokên nuh nivîsandin. Du şano min nivîsandin. Niyeta min heyî got tiştên din binivîsînim. Îca dikare hizra xwe bike em ê çawa dikarin bi riya edeb ji bilî bûyera Reseniya netewî xuyanî bikin. Çawa? Min dixwest heke wext heba sê tişta bidim xuyanîkirin ku tiştên ku dûrî aqilê. Ew gotinê ku tenê zimanê me tê gotin. Ez wan gotina bi kar bînim. Ew. Yanî ew gotina pepûk rebenê hiş ku ez dest zimanê erebî berdim û zimanê kurdî binivîsînim. Ziman. Dema ku ew navê çî profesor Aşirî mir û kurê wî ji min ne got mir. Şeref. Şeref Aşiriyan. Got ne ne got ji min ne got mir. Got got ji me xeyîdî û çû. Ji me xeyîdî çû. Li ku dimînî niha? Li Kurdistanê dimînî, li Rûsya dimînî, li ku dimînî bavê? Xwedê piranî Rûsya me erdê li Kurdistanê anaka ez anaka mêvan im. Yanî gava ku ez binivîsînim lazim e Te tiştê min ê taybet hene. Bavê Nazê gelekî spas. Mala te ava. Kêfxweş bûm tu dîtî û siheteke baş te re dixwazim. Min êdî daxwaza xwe bi cî anî. Min got hev rojekê te bibînim, hevpeyvînekê bi te re çêbikim. Min tu dîtî û te gelek tiştê balkêşî di vê hevpeyvînê de got. Ez jî spasiya we dikim ku we rê da min ez gotina xwe bêjim. Her hebî. Gelekî spas. Û hêviya min ew e ku vê ne cara dawî. Na, ne cara dawî bê. Her cara tu hatî Kurdistanê em ê hev bibînin. Ez nema ji Kurdistanê dûr romana xwe. Ez êdî her demê te bibînim. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja we temaşe kir. Mala we ava, xatirê we.